Yapmayacaksın o zaman. Nerede bu millet? Devlet babadan çiftçiye yardım, destek. Çare detkin. Abi nasıl kaydı içeride kalmadı böyle oldu ya. Yani normal öyle olmaması lazım. İşte yem yeşil gelince Özürlüler için evlenme desteğini istiyoruz. Ayrı bir proje. Ha. Aynen. Ev der çola sêgirka ye em me Nisanê em dest bacana dikin. Bacanê sor, bîber, reş. Ketine me ax Temûzê, 15 Temûzê em dest qarnabaharê dikin. Li hena em datînin. Dibînî ku em îşiya digirin û me erdê xwe xweş kir. Şitlê me ji me re hatin. Û ji dewletê Xwedê razî be destekekî baş bide va çiftçiya. Ji vir û da rojê dî em ê dest kolanê bikin çapa em jê re dibêjin. Em ê çapê wî bikin. Piştê çapê em ê gubre bavêjinê, avdaniya wî bikin, bax îlacê wî bavêjinê. Piştê dime û nîvê dî em ê hesadê xwe îzna Xwedê em ê hilînin. Hesadê xwe em dibine halê, hala Batmanê, toplê hal de em difiroşin. Toptan. Bûye wextê dayîna qarnabaharê. Qarnabahar îro serê hefteyekî ola çênebîye ama dora hefteyekî hema hemen ji me re hat. Me jî erdê xwe, pirêza xwe me me cot nekiribû. Genim hetanî ku me cot kir û me av da derken piçekî direng çêbû û fîdan jî tabî piçekî zû ji me re hatin. Wextê wê normal gerekî 15 mehê bihatena îca dehê mehê hat ji me re parêkî zû hat. Me jî germê xwe neçinîbû û bîçer zû nekete navê û derken me av jî neda hişk û nedihate cotkirin. Û fîde jî parêkî zû hatin me li malê wa hiştin û di binê dara siyê de me wa av jî dan dîsa hişk bûn. Xwe qermiçîn me carikanêka derxista xista hundir di hundir de jî dîsa me diwa de di hundir de jî hişt me perwane ji wan re vekir û me av jî da rojê carekî du care me wa av da me li wa dirin ka ziwane ka şilin me dîna xwe dida wa jî Xwedê dîsa me kir nekir yanî bi xwe ve nehatin li ber tavê îdare nedikirin. Yanî şil bûn kokê wa şil bûn jî bi Xwedê dîsa îdare nedikirin. Me anî bi Xwedê wa me me 8000 anîbû li ji çar dolma re wa têra du dolma jî nekir yanî erdêm tev jî beyar ma. Dewletê tiştekî ji me re bikirana baş bû. Ti ersa me û tapolî mapolî jî tune ye. Em vêga bêjin ersa me tapolî heye tarim ji me re yardım bike ew jî tune ye. Û mexdûr in.